Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja ez Roza Metîna bi bernameyeke nû li pêşberî we me di vê bernameyê de jî ez ê balê bikişînim ser hinek jinên helbestkar, jinên ku em bêjin helbestên xwe bi Kurdî nivîsandine, hem kurdejiyana wan hem jî herkê helbestek wan ez ê bixwînim. Ji ber ku helbest di wêjeyê de gelekî giring e, bandoreke mezin li ser ziman wêje û civakê dike, di heman demê de jî di qada helbestê de rol û misyona jinê jî gelekî giring e. Loma min xwest ez jinê ku bi Kurdî helbest nivîsandine ez qala wan bikim û hinekî balê bikişînim ser wan. Wekî çavkanî jî ez bînim ziman fîqana pênûsên nazik antolojiya helbesta Kurdiya nûjen helbestvanên jin û berhevkar jî evîn şikakî. Di destpêkê de dixwazim bi Ayten Çaçan dest pê bikim. Ayten Çaçan ka kî ye û pişt re jî ez helbestek wê bixwînim. Di sala 1973 de li gundê Çorsînê li bajarê Tetwanê ku bi ser bajarê Bitlisê ve ye ji dayîk bû. Xwendina seretayî û ya navîn li Tetwanê xwend. Di sala 1993 de jî gundê wan di encama êrişeke hovane ya dewletê de hate şewitandin û neçar dimînin ku koçî bajarê İzmîrê bibin. Li metropola İzmîrê tevlî gelek xebatên siyasî û çandî dibe û di sala 1997 bû nûnera kovara jiyana rewşen li vî bajarê, pişt re jî bû nûnera kovara Rewşenname ku wek berdewama kovara jiyana rewşen bû. Di sala 2003 de zewicî Ayten Çaçan jî em dikarin jiyana wê bi vê rengî bîne ziman. Dixwazim helbestek wê were parve bikim. Helbesta bi navê Bazşikestî me. Du deryayek be jî nikarim sobayî bikim. Di çavên te de ditirsim ji bo ku bimeyînim dêmên te û guliyên te biweşînim. Dilopên bêhna te dialêsim. Li erdên kirêçkirtî têm damijandin. Parzemîneke bênavnîşanim li cîhaneke tisî. Tu li ber avêtina min di qelibê her heyam. Xemên min şîn dikirî her bihar. Min bi rengên xwe stewriya temenê te çand. Te bi welidandina xwe hezkirina min çarmixand. Ne tu kujertiyê qebûl dikî ne jî ez dozgeriyê. Ji xwe dadger bûne parsekên bêxem li kuçeyên welatê min. Ev jî helbeste Bazşikestî me ya Ayten Çaçan bû. Belê niha jî ez ê balê bikişînim ser kurdejiyana berçema Mişrîtan û pişt re ji were helbestek wê parve bikim. Di sala 1985 de li bajarê Batmanê ji dayîk bûyî li Êlihê. Li Agirî jî zanîngeha Atatürk beşa wêneyê qedandiye. Ji sala 2007 di kargeha wêne saz
ویجا وان فوزی بیلگه کارگها سورده لگل پروردهی لسر هنرین شیوکاری فیری ویجا بزمانی کردی دبه. جبیلی وینه سازو هلبسکاری برچما به پیکران جی دله بکه حتی نها دو پیشانگهین پیکرین بچوک آماده کریه و لباجارین جدا بشداری گلک پیشانگهین تکا سر و هل بش بویه مشریتان yani برچما به هلبستین خود دنگو چیجگدن آشنیه دناوا هلبسکارین جنده لباکور هلبستین وی دیگه لکواران دوشیانه هلبستین دوی خباته ده جدوسیاوی یا بناوی ماسین کود گلن هاتنه ورگرتن نها جد خوازم هلبستگوی وره پاره دیگرم ناگرم هستگه کو نهاتیه گوتن نابینم بتنی دمینم بدوه دمینم جمن رقالا بالوته خوابکه بسه ایدی شو خوشبونا ده عنتیم هندوین سور لبرده حیسان دمینن و از خسر جیدکم دبم آلیکاری برسوا کوچریاته دهندره مزلان ده هر کود شودم ده قحرم لقنجگا جنتا ده و ده زلم و بجو شکنی وجو جنابرا جیانی دیمه قوراندن بله نهاشین مثل جواره بحثا بیری بحار بکم بیری بحار جباتمانیه لجئیلی هیه لگورگوتناوی دو 12 سالی خود بویه هلبسکار و مکرده کو هری زیده دبن باندورا جگر خوندمایه لزانینگه ها گازی خوندیه لی بشا کو قدان دیه ده جینه نگاری آوی یا ده پرتوک و مالپر آوی بخوده ندیاره جناوارز و هفوکین وی ام تیدگیشن کو بیری دمگیل ولید ماموستتی کریه جبلی هلبسته چیروکی جدن ویسه لی چیروکین وی وکه پرتوک هیش چاپ و بلاو نبونه بیری نل عرد نل ازمان دنابرا هولاندا و کردستانی دادشی برهمی ویجی قشم و شاناسی 2002 هروها بواریا هستین لریزی و شانین آوا بون 2005 بله گهدارین هیجا چاپا بیجن وی پرتوکیا یکم جبر کود نیسان 2012 دلامده لو ماشی دبکو yani بیجن کردجیانا و هلبسکارین جن این هیجا حتی وی سردمی yani گوهرتنجی دیده چه بود از بالی بکشم سر وی کیشی نهاد خوازم هلبستگه بیری بهار بخوینم قشم دلی من وک گلیلکین قشادایی لبر شکستنیه تاوه هیوا جاوین تده خویای بلک پیش روژا خوزا ین بهارا رنگین دوری دوره گلیل کالبر بشکفتنیمه بهیویا اوینا دجوار دلی من دنگاهی دنگه گلو گلچینین من جبیر کرن روش بشاهین چاوین تده بهار دکنه بتکه دوره ایدی وره تهوی چوکین لهیلین انگریایی ببای خوره بینه بهارا گلیلکین قشادایی هاجی زیبالی بکشنم سر هلبسکارا جن دیلبر هیما جد سال 1981 دل قوسر آمردین جدایک بویه دبستان سرطایی ناوین و برهوی لقوسری خوان زانگه آنادولو فاکولتیا هندکاری جدر و بشا بری و بریا کلم پر خوان ج سال 1999 و وروه به کردی دنویسه دیلبر هیما لگل نویسکار یعقوب دلرمنی هلبستین شکری ارواش بناوی جام و گورج زمانی ترکی ورگراندن زمانی کردی دیلبر هیما به نویسکار یعقوب دلرمنی را زوجاندیه و خودی yani الگوروی سردمی خودی کچکیه لباجاره مرس yani الگوروی دمی دی گوتن لباجاره مرسینیه
lê niha dibe ku bêjin li derek dinêjî bin. Dîwana axînê. Di şikestina axeke reng esmer de yê ku sernivîşê morana cemekî bûbû. Kî bû? Di êvara bajaran de jinek bi guliyên xwe dinivîsîne li ser rûpela axê. Niha jî dixwazim balê bikişim ser evîn çîçek. Evîn çîçek jî di adara sala 1961 de li Herêma Koçgiriyê ji dayîk bûye. Di sala 1980 de lîse bi dawî kiriye. Di hundirkevanekê de kolej dest bi kar kir. 6 mehan di girtîgehên leşkerî de hate girtin. Di 1985 de zanîngeh qedan. Di sala 1990 de rêxistina navneteweyî hûrû Komîteya Çavdêriya Heqê Mirovan xelata parastina mafên mirovan dawî. Berhemên wê jî hatine çapkirin nikarin tuxu bandeyînin ber evînan. 1998 weşanên medya Hereketa Rizgariya Netewî ya Koçgirî 1999 a5 azwerî û girtibûna azweriyan 2000 perî ji ber azwerî û girtîbûna azweriyan Dadgeha Tirkan salek û 3 meh ceza daye. Rêwiyên Araratê bazirganiya Meriyan Koçgirin penaberî weşanên perî bi jinanî darizandin 2006 weşanên perî helbestên ku hatine çapkirin awaza serpêhatiyan 1-2-3 weşanên perî 2004 lêkolînên ku çap nebûne jî yanî wê demê anî zimanê dibe ku niha hatibe çapkirin jî. Belê dixwazim helbestek wê wisa bêjin bendek bijî böyle parve bikim. Sibe du sibe sala dê ew hal ji bîr nabe. Sal raborin gul û birîna qirkirinê xweş nabe. Kurmanco qelema xwe bigire çi bû çi nebû ro bi ro binivîse. Dinê dinya diçerixe xar û pan nîne. Seba me seba dijmin mehek dê mehek radibore. Ew ê dîsan mêrê çê jina çê av bide. Taximê zêrîn zikê şoretan de zîl dide. Ew millet bi qirkirinê xeyalê pûç nabe. Kî dikane goncê bezar salan tan de. Vîdarî ji pir kur ve rîçik dane. Loma kurmanco qet metirse teba winda nabe. Niha jî helbestkar Fatma Savcı ji Kurtasî balê bikişim ser jiyana wê di sala 1974 de li gundê Gîremîra ku girêdayî Nisêbînê yê ji dayîk bû. Dibistana seretayî li Gîremîrê xwend. Li Gîremîra di sala 1992 de bo raman û çalakiyên xwe nê siyasî tê girtin. Sala 2003 de jî zindanê derdikeve. Hînên huntur helbestên wê di kovar rojnameyên Kurdî de belabûn. Piştî derket kitêbên wê yên helbestan Gulên Qasîdxwe û Nêzîvîn Bîrabirînê Şewq û Payîz ji Weşanxaneya Avestayê derketin. Nivîs û xebatên xwe yên wêjeyî didomîne. Elbet hinek berhemên dinê ji derketiyê. Xewna hilatî şeveke xewrevîn bejna xwe bi pelên guwîzî radipêçe. Wek dest bide rûpelên kitêbekê. Di hingeve dilê beytikekê û xewna bi nêrgîzê re hilatî dest pê dike. Li keviya helbesteke xunavî agirekî devliken dêmên ezman radimûse. Li dora wî hespên ji mijê barê karwanê ku li bendî çûyînekê ye. Ne qumaşê esfehanî ye ne bebarat û ne elmas e. Rîspiyek ku ji bêdengiya xwe pirpirîkên mizgîniyê çêdike. Ji bêrîka ser sînga xwe destmalkek bi qenewî çêneqişandî derdixe.
کوشەیە دەسمالکا خۆ وەک خەزینەیەکێ vedike hêstira bêytikeke belek. Ji wê bermahiya qirnekî dinequte li ser fex fireke çînî. Bi rengê xewneke kuştî keçikekê xêz dike, destên hêstiran çem bi çem kevirên heqîqî li gerdena wê gulzadeyê rêz dike. Li pişta çiyayekî jî êgir û girî, şahmeraneke dilzîz şefeqeke gulînî ji bilindahiyan dadixe. Qurnefîleke qurmicandî bi şax dibe, ji keçika hêstiran re li çengê dixe. Keçik li ber wî dengê xwedayî yê çengê, car dinber be hişê xwe vedibeze, ji kervan gul dide weke zîvekî midiyadê, kêlî bi kêlî dilê wê diçirîse. Belê guhdarên hînşan haşî. Ez ê balê bikişînim ser Gulîzer. Gulîzer ji sala 1970 nihande li gundê Amedê li Elîparê ji dayîk bûye. Jiyana xwe ya perwerdehiyê li Amedê temam dike. Pêşiyê lîseyê beşa bîrîkdiyê diqedîne û dest bi kar dike. 2 salan li gundekî Mûşê û 5 salan jî li Nexweşxaneya Amedê ya Zayînîkarê bîrîkdiyê kir. Di vê naberê de li Zanîngeha Amedê beşa mamostetiya îngilîzî temam dike. Gava zanîngeh temam bû dev ji karê bîrîkdiyê berda û dest bi karê mamostetiya îngilîzî kir. 4 salan mamostetiya zimanê îngilîzî kirin. Sala 1990 de jî dest bi helbestê kir. Tesîra karê bîrîkdiyê gelek li ser helbestên wê çêbûye. Berhema wê ya ewil bi navê Geziyên Jinebî 2016 di rêza Şahmeranê de ji aliyê weşanxane avesta ve hat belavkirin. Yadinê ji bûka baranê ye. Niha zewcan diyo xebatên wê nivîsê jî berdewam dike. Belê niha jî ez dixwazim helbestek wê biwere parve bikim. Bûka baranê. Li derê Mêrdîn di nava wan kuçeyên deng de. Bi bêhna nanê tendûrê û li ber agirê balîcanên biraştî ku tu hîn ew pîreka li ber derî rûniştiyî. Wan evînên min ên zarok, wan evînên min ên şikestî, bike dawa xwe û îşev gil bike Amedê. Ez ê îcar ji caran destên xwe yên heta niha çogên min helisandine li defa sînga te bixim. Sînga te ya bi deq, bi neqş dikare pîrikekê jî ji serî derxîne. Ez ê destên xwe li defa sînga te xim. Ez ê îşev pirsekê ji te bipirsim Amedê. Her carê tu ew hûtê hevserî bûyî. Me te bi tehdîtkên goşeyên dilê xwe bi şêrînên ber dilê xwe xwedî dikir. Tu ew xwedawenda bê wicdan. Can bi me ve nema, dil bi me ve nema, teqet nema îşev birçi razê Amedê. Dayîkên berxê xwe li sînga te de veşartine. Çend salin hubriyên bê morîk didin serê xwe. Çend salin tu dijmêrî weka min biharan. Hubriyên wan ev çend biharin ji keskesoran dûrin. Hubriyên reş qasidên biharan e. Biharên li me reş geriyane ji kerva wan re. Îşev hubriya me dixwazgîniya de avêt serê te û te gir destgirtiyê xwe biavêje. Tu jî xwe serxwet bike Amedê. Me porên xwe yên ku ji şîna ezmanê te re dikir destmal, kurkirin ji kerva xistin dawa te îşev bigirî razê Amedê. û bi ser halan de. Serê xwe yê bi ser hildanan bilind bûye. Bi kuştina keçên ciwan beraber xwe nede. Geç ziyaretin Amedê.
İşev here porê keçên xwe bike gulî, paçikên xwe bi serê guliyên wan vegirê de. Wek darên ziyaretan xwestekên xwe bêje di dilê xwe de, dîsa bilind bike serê xwe Amedê. Dilê min ji te dimîne, destê min ji te nabe, ew qas diherim têm. Dijmêrim bajaran dilê min dîsa li te dimîne Amedê. Ez li ber te dikevim, gavek dûr bikevim, bi emrekê bi dû te dikevim, diherim têm. Di nav evîna te de bêteqet dimînim dîsa. Wek her car bêşik, bêçar li ber deriyê te dikevim, ka veke hembêza xwe dildarê te ya misêwa hat Amedê. Ez serape zivistanim li meydanê me, bêteqet, bêşûr, bêfistanim, dîsa serê min deyne ser çokê xwe. Me selokan bibêje, bila dîsa em bi bêxembûna lîstika bûka baranê bin û kenên xwe yên hebhebî, hebo hebo li deriyan bela bikin. Amedê bibêjin hîna, bibêjin dîsa bûka me baranê dixwaze. Niha jî zêbalek kişînim ser helbeskar û nivîskar Mizgîn Ronak. Mizgîn Ronak di 24 Hezîrana 1973 de li gundekî Lîce hatî dinyayê. Ji ber sedemên civakî siyasî tenê kariye dibistana seretayî bixwîne, di bihara temenê xwe de di Nîsana 1992 li tevî refên têkoşîna azadiyê dibe. Piştî demeke Kurd di tebaxa 1992 de têgirtin û dencamedar zandinê de cezayê müebbetê lê tê birîn. Ji xwe Mizgîn Ronak piştî 30 sala di girtîgehê dimîne şûn de ji girtîgehê derdikeve. Li Helepçeyê sêv jî me dikujin. Li me barîn gulên ramûsandî, heyvên çavpêketî, baranên vexwarî û bêhna şîr na a barûdê tê. Ji devên berxikên welatê min û li Helepçeyê sêv jî me dikujin. Ev jî helbestek Mizgîn Ronak bû. Dîsa dixwazim balê bikişînim ser helbeskar Reyhan Sarhan. Ew jî di 1981 de li Êlihê ji dayîk bûye. Demeke dirêj e ku ew jî binivîsê, mijûle û helbestên wê di kova rojnameyan de çap bûne û berhemên wê jî hene. Niha dixwazim helbestek wê bi we re parve bikim. Helbest. Helbesta min dinale wek dilê min, helbest û dil bi ser hev de winda bûne. Hest û yar jî bi wan re, ez nizanim nerabim li dilê xwe bigerim, ne jî li helbesta xwe ya birîndar, di nava wan de jî li te. Hûn her sê jî windan e, de ka rêkî şanî min bidin, gelo ez ji bo dîtina wê serî li kê û li ku bidim. Rukiye Özmen. Rukiye jî li gundekî Cizîra Botan bi navê Emerîn ji dayîk bûye. Dibistana seretayî li gund ku dagiriye, xwest berdewam bike lê derfetên xwendinê çê nebûne. Hewldayê kitêbên olî bixwîne lê nasnama wê azayên dîk kirin kelem. Salên 1990 malbata wê jî wekî gelek Kurdan ji warên xwe koçberê Almanyayê bûne û hîna ew li Almanya dijî. Dîsa ji bo xwendinê ketin nav hewldanê, vê carê pirsgirêkên bürokrasî derketin û dibistanekê bi rêk û pêk wênekarî nexwend. Ew di zarokatiya xwe de ji bavê xwe hînî dîrok û wêjeya Kurdî bûye. Xwe bi xwe hînî nivîsandina Kurdî bûye. Salên 1996 de jî nivîsên wê yên ewil bi Kurdî û Tirkî di rojname û kovaran de hatine weşandin. Dixwazim
hinek berhemên wê bêjim çirokên şevbihêrkan berhevkirin, çirokên şevbihêrkan du berhevkirin, wêneyên bîranînê helbest. Sî niha jî çarîneke helbesta rûkê jî bixwînim. Zinarên şile xwînî bi şêle ji awirên hezkiriyan, ji pêtê germiya Newrozan bihejîne alan û vejîne êdî li esmanê welatê rojê. Niha jî zêbalî bikişînim ser Xece Omerî. Xece Omerî jî sala 1984 de li Nisêbinê ji dayîk bûye. û hêj jî bi nivîsên mijûle hebûn û tunebûn efareya werzekî biyan gerdem bixwînê, vana ji helbestê ve ye zê ji we re gerdem bixwînê bixwînim. Li Asoyê de cav-cavan nabîne, gerdenîkên ji diropên xwînê, xwe li ser gerdena keçikên de yên xama digerîne. Li milên xurtên de yên simbêl nûxwêdayî, rext û tivînge qelenê nedayî, li rûzemîna te talan e, tofan e, rimerima rim û mertalê zal e, di çengên biqermiconkên ên ku berzûrê Xwedê dibin de, lave e, hêvedar e tu ji dergûşên bêhn şîr re, ji bêlekanên xewneroşkên zarokî dêr re, ji xerveroşkên ciwaniyê re roj e hildê tu. Belê ev jî helbestkareke jin a hêja bû. Belê guhdarên hêjan dixwast ez di vê bernameyê de balê bikişim ser jinên ku jinên helbestkar ku helbestên bi Kurdî nivîsandine û hinekî jî kurtejiyana wan. Elbet hîn gelek jin hene, yani ez hêvî dikim ku di bernameyekê din em balê bikişin ser jinên dinên jî. Wekî destpêkê de ji min got ji ber ku rolê mîsyona jinên Kurd a edebiyatê gelekî girîng e û me bixwast ez bi taybet balê bikişim ser helbestên jinên Kurd û bijin kurtejiyana wan ku pêtir ji xwe ev jina li Bakurê, yani li Bakur ji dayîk bûyî Bakurê Kurdistanê. İnşallah bernameyeke dinê dîsa me balê bikişin ser kurtejiyana helbestkarên jin û yek jê helbesteke wan. Heta demek dinê bimînin bi xêr û xweşiyê de.